Hevserokê Ofîsa Çandinî û Sewaldariya Bakur Rojhilatê Sûriyeyê Şêx Nebî Xelîl got, Ji ber qutkirina ava Firatê ji aliyê dewleta Tirk ve rêjeya avê pir kêm bûye. Anî ziman ev kêmbûna avê jî bandorê li çandinî û stasyonên avê dikin. Her wiha diyar kir, ji bo ku ew vê pirsgirêkê çareser bikin, bendaveke bi dirêjahiya 150 metreyî ji bo stasyona avê amade dikin. Firat de av kêm e. Welîzalik em kin îhtîyatatê xwe bibin nahiyê bî heys û mûsimê siyanê em derxine sêre. 10 mîtro mukab buheyra daketî mensûbê wê. Niha me si mîtro mukab tenê kaş kirî. Kêm e, hindik e. Û Nehr el Furat jî ew jî mensûbê xwe daketî em bendekî çêdikine tûrî bend bi hidûd 150 mîtro. Seba em avê xezin bikin ji mihetê Furat el Ewsat. Leno mensûb ku kêm bê em nikarin miheta de bişixulînin. Teqrîben isbûek bû em lê dişixuline pênc qelabe me ferz kirin di trekis û bagrek. Û şexsek îşrafe ser dike, em beqaya û keviran em ji ji qulbey ferêd kaş dikine û em ferêd em redim dikine. Bendekî çê dikin sebe em avê hesr bikin ji mihetê Furat Lawsat re. Sebeb û kêmasiyê avê. Sebebê kêmasiyê kêmasiyê ê ku ji me re ji ji Tirkiyê de tê. Wana av li ser me heciz kirî, bedalî 500 mîtro mik'eb me din, bi hidûd 200 mîtro me ê 200 mîtro mik'eb ê me û Iraqê didine. Yanî teqrîben mehekê me av sekinand bes avê vexwarinê me kaş dikir seba em avê hesr bikin di di buheyrê de û seba mûsimê şitwî em bi me din. Kêmasiyê avê ji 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 Mesder de tê ji Tirkiyê de tê. Yanî dewletê Tirkiyê muharibî me dikê bi bi şetel wesaîl yanî heya avê jî li ser me qut dikê. Hewl bikin ino va mûsimê heya serî salê felahîn gî erdê xwe av din. Gî erdê xwe av din. Erd avdan jî.